Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanê me yê hêja, îro jî bernameyeke nû em ê li ser ekrana Rehber TV bi hevdu re bin înşallah. Xwa me sidew bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Baş in înşallah. Elhamdulillah çok şükür. Temaşevanê me yê hêja, bernama me yê derbas bûyî de me heyata Hûd aleyhîsselam anîbû ziman. Bi rastî heyata Hezretî Hûd xilas bûbû. Lê ji ber ku wextê me temam bûbû, me dixwest ku hinek ders û îbretê ku ji heyata Hezretî Hûd jî hebin, em ji xwe re jê dersa bistînin. Em dixwazin îro em bernama xwe bi wênakê dest pê bikin. Xwe Mesûde xwe yanî heyata Hezretî Hûd aleyhîsselam ji xwe dawî bûbû. Lê belê mesela em wexta li heyata wî nakê dinerin tişt ne ku em ji xwe re jê îbreta bistînin, em ji xwe re nesîheta jê bistînin. Em wilo hema hinekî Hûn bikaribin ji temaşevanê me re bînine ziman kerem kin. Xwedê ji te razî be. Bismillahirrahmanirrahim. Hûn temam bi xêr hatin ser ekrana Rehber TV'yê. Xweha talîbe yek zaten çiqah basa pêxemberê Xweda bike, çiqa basa nebiyê Xweda bike behsa wan xelas nabe û behsa wan naqede. Çunkî ew hebîbê Xweda ne, ew hezkiriyê Xweda ne û ew rêşanîdan in ji bona me. Yanî Rebê Alemê wa hebandiye, wa bijartiye, wa hîn kiriye û wa ji me re şandiye. Yanî ew hînkirina wan heyata me, ev heyata ku vêga em berdom dikin, wê heyatê bi me xweş dike, wê heyatê bi me muferreh dike, wê heyatê bi me zane dike û me ji axretê re hazir dike. Ji ber wîna em çixa basa pêxemberê Xweda bikin jî, Hanî hemû pêxember birayê hevê ne ji xwe, pêxemberê qasidê pêxembera Resûlê Xweda ne hemî û kîjan bî jî behsa wan em bibêjin ê me bibe eynî noqtê wê me li eynî ciyî biseknîne. Lê belê her pêxemberekî di heyata wî de feka maniya feka maniyekî feka ehlaqekî pêş ve derdikeve. Îşte em jî dixwazin Her pêxember ku Rebê alemê û eslî wezîfeka hînjbûna hînkirina însaniyetê çi ser wa de şanî dabe, em wa behsa ji xwe re fam bikin û zeft bikin û li dû wa behsa herin. Îşte ji ber wî na em ê dîsa piçîçik ji hima kurtasî li heyata Hezretî Hûd aleyhîsselatu veselam vegerin, em ê behsa wî ji xwe re bikin. Me got Hûd aleyhîsselatu veselam însanekî Yanî xwedî sop bû, însanekî xuyanî bû di nava qewmê xwe de, însanekî jêhatî bû, însanekî qenc bû, însanekî comert bû, însanekî biaqil û zana bû. Yanî gavê ku wiha dinêrin hemî pêxember ev wesif wa re hebû, ev wesif eynî bi wî şeklî Hezretî Hûd re jî hebû. Qenî Rebê Alemê gavê ku wî qasidê xwe bişîne di nava însana, Ew qasid temsîlciyê Rebê Alemê ye ya. Ew li ser navê Rebê Alemê xeber dide ya. Lazim e ew qasid ew delaliya Rebê Alemê, ew zanebûna Rebê Alemê li serê xwe şanî bide. Hemî pêxember bi vî bi van wesfan e. Ê binêre ku pêxember bi wa wesfa bin û Hezretî Hûd jî vêga çû em dibên vî wesfiyê. Demekî ew mu'minê ku wan pêxembera ji xwe re dihebînin wa ji xwe re dikine örnek jî geleka bi wa wesfa bin. Yanî gelek em jî zanebin feka wan pêxembera. Gelek em jî aqil bin û em aqlê xwe di riya Xweda de bidine şixulandin. Gelek em jî mert bin. Gelek em jî paqij bin. Gelek ew wesfê ku însan em nava însana de ew ehlaqê me yê xwe şanî dide, geleke eynî feka ehlaqê pêxembera be û ew wesfê me eynî çawa ku di eynê de her halê însan tecellî dike, her qenciya wan sifatê ku Xweda jê razî ye li ser me jî tecellî bike, Xweda bike nesîbê me înşallah. Îşte Resûlê Xweda Hezretî Hûd, Nebiyê Xweda Hezretî Hûd bi vî şeklî bû, bi vî halî bû. Dîsa Hûd aleyhîsselatu weselam ji alê ehlaq ve jî pir mîsal û örnek bû ji me re. Tedî me di nava heyata wî de gelek cara behs kir. Hoqa heqaret lê hatin kirinê, hoqa wî di nava tedî ew wesfê vêga me behs kir, wesfê hoqa xweşik lê bûn dahî, hoqa baqil û zane û xuyanî bû. Wan jê re digot çi? Dûrî behsa wî ketî wan jê re digot tu bêmêjî, tu bêaqil î, tu nezan î haşa. Tu çiha li dû vê dawê dikevî, tu çiha teklîfata vê riyê li me dikî? Hewqa heqaret dahî lê dikirin. Nuh aleyhîsselatu wesselam ti carî wê ehlaqê xwe yê xweşik li ser xwe nedihavît paş. Bi zimanekî xweşik, bi hîtabetekî nerm û bi wan însana wisa xweşik li wan re muhatab dibû, wisa xweşik wan dawetî riya Xweda dikir, riya Xweda bi wî şeklî ji wan re dihat gotin, lazim e em jî li vê derê de ji xwe re bifikirin oyleyse em ê çawa bibin binêr eziyeta ku ew pêxember dikişînin nehatiye serê me. Micadela ku ew pêxember dikin û di wê wan siqintiyê ku ew tê de derbas dibin, em di nava wan siqintiya de derbas nebûne. Me wan halê wan nedîtiye. Ema wezîfe ki li milê me ye jî ne wisa xweha talîb e. Wezîfa evdîtiyê li milê me ye jî. Ê em jî ji xwe re dibêjin em misliman in. Em xey em hem misliman in, xeyrnî mislimaniyê jî em dibên ki em tabi'ê riya Xweda û dawa Xweda ne jî. Ê o zeman lazim e em gotiyê dawa Xweda bin jî. Gavê ku me di riya Xweda de gotinek got, gavê ku me xizmetek kir, gavê ku me xebatek kir, gavê ku me heta eziyetek kişand, gavê ku ew hal hate serê me, gerek ev ehlaqê Hûd aleyhîsselatu weselam jî were serê me. Em em ji xwe re bibêjin kî binêre nebiyê Xweda jî, pêxemberê Xweda jî riya Xwedê de xebat kirin, eziyet dîtin, Ema li qarşî wê eziyetê ti carî ji bona nefsa xwe gotin negotin. Qarşî wan heqareta li gorî wan heqareta cewab nedane wa. Sadece bi zimanekî xweşik, zimanekî nerm û bi qelbekî bi rehm, bi gotineke bi aqil wan dîsa dawetî riya xwe da kirin û xebata xwe wisa dewam kirin. Ha Hezretê Hûd vê dersê jî dide me. Geleka em vê derza teblîga Dawa Îslamê û di mucadela dawa Îslamê de sekna mumina, sekna mislumana, emelê mislumana wê çawa bibe? Hezretî Hûd ev jî şanî me da bi halekî xweşik. Dîsa Hûd aleyhîsselatu weselam gavê ku ew qewmê wî li dû heqîqeta Îslamê neçû, heta wext û zemanê paşî mucadela xwe dewam kir. Binêre, heta Rebê alemê nuqte nedanî, Nuh aleyhîsselatu vesselam mucadela xwe dewam kir. Çunkî misliman mecbûr e ji teblîx û riya Xweda, teblîxa riya Xweda re. Misliman dawetker e. Lazim e dawet bike însana ji riya heqiyê re. Kingê? Hetanî ku Xwedayê Teala bibêje bes e, hetanî wî qamûmî, wî meqamî. Ê o zeman geleka em jî nebetilin feka nebiyê Xweda. Gelek em jî nebetilin feka pêxembera Xweda, pêxemberê Xweda. Hizmeta dawa Îslamê gelek ne li gorî însana di heyata me de bidome. Gelek ne li gorî şerta di heyata me de bidome. Şertê me çi be? Ê li der û dorê me çi bin? Di heyata me de çi hebe? Li gorî quweta xwe, li gorî zanebûna xwe, li gorî barê ku Xweda li ser milê me kiriye, Lazim e em bi wî şeklî wê wezîfê heta nefesa paşî bidomînin. Heta Xweda bêje bes, lazim e em wê dawê bidomînin, lazim e em wê xizmetê bikin, lazim e em wê xebatê bikin. Îşte Resûlê Xweda, Hebîbê Xweda bi vî şeklî emel dikirin, Hûd aleyhîsselatu weselam jî bi vî şeklî emel kir heta teqdîra Xweda hat. Hinek mucîze Xwedayê Teala dabûn Hûd aleyhîsselatu weselam. Te dî her qewmî her pêxemberî dixwaze pêşî wî ji rî rê derîne. Bi xweşkayî diçine wan çênabe, bi zorî diçine wan çênabe, kenê xwe bi wa dikin çênabe. Bê neqlê dertên ne meydanê dibêje de ka nexwe hûn pêxember bin ferqa me û me û we çi ye ji me re mucîza derînin. Nabêjin binêre mucîzê tişnê ku heta wî qasî nedîtine. Mucîze tiştekî xerîb e. E, ser aqlê însan, ser zanebûna însan tiştnê ku ji aqlê wa zêdetir gavê ku derdikeve meydanê, ew çi ye? Ew mucîze ye. Gorî qanûnê dinyayê ferqlî gavê ku meselek derdikeve meydanê ew dibe mucîze. Ev însan ji pêxemberê Xweda re dibêjin kî dibê mucîza ji me re derxin. Yoxsa em ji nebîtiya we bawer nakin, ama diçin çi dikin? Sima haşa diçin ji kevira, ji textika, ji heykela çêdikin, sora rûdinê li qarşî wan heykela ji xwe fedî nakin, ji wê însanetiya xwe fedî nakin li qarşî wan kevira. Wesfê xwe ji reh bi zanebûna xwe didin. Wesfê xwe bi aqlê xwe didin, aqlê xwe pênc qurûş kevir re dixwin. Binê aqilê xwe bi wa kevira re dixwin aslında aqil namîne kî. Ka yoxsa ku aqil hebe însan çi re pêşiya kevir de secde bike? Yani ew bi destê xwe çêdikin piştî wa re çêdibe û jê re secde dibin. Wî kevirî te bi destê xwe şekil dayê, te raştê wî textikî, te bi destê xwe şekil dayê, te çû serê xwe li ber wî textî danî, te dibê ka ji min re baranê bibarîne. Ma însanê xwedî aqil vî dike? Însanê ancax ku aqlê xwe xwaribe ya jî ketibe xeflet û delaletê yan jî şeytan wî ji rê derxistibe, çiwa gotina Quranê dibêje aqlê wahiye fam nakin, çavê wahiya nabînin, guhoyê wahiya hiz nakin. Eynî însan gavê ku tê wî meqamî fam nake. Di şeklekî en bêaqiliya mezin tu di xwe de şanî didî, sora tu diçî ji pêxember re dibêjî kî Mucîze şanî min bide. Ema Rebê Alemê dixwaze ku binêre timî daîm evdê wî werne riya heqîqetê, werne riya îmanê. Ji ber wî na çiqa ew xeta jî dikin, çiqa xwestinê wan ne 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 li heq bin jî dîsa Rebê Alemê her dewrî de ji hew qewmî re mucîze şanî daye. Û hinek mucîze xistine destê Hûd aleyhîsselatu weselam jî. Ji Hûd aleyhîsselatu weselam mucîze xwestiye qewmê wî, gotiye ya ya Hûd mucîza xwe şanî min bide û hûn çi mucîzê dixwazin gotî ji wa re, gotî kî madem tu pêxemberekî heq î aha va ba vî alî vî alî diçe nexwe berê bayê bigorîne. Binêre, berê bahê bikorîne. Gor aqlê însan tiştekî wiha ne mimkun e ku Rebbê alemê îznê. Kî kare bahê biguhorîne? Kes nikare biguhorîne. Vêga binêre dîsa teknolojîk alet hene lê tiştna însan li gorî quweta Xweda dîsa daye însan. Binêre, ew ilmê ku Xweda daye însan di vê demê de teknolojî hinek îmkana dide însan. Binêr ew jî ne xulq e ha ew îcad e. Ew îcad e. Çunkî tim bi maddeyê Xweda ew mexlûqê ku Xweda xuliqandiye, tiştê ku hatiye xuliqandin xeynî Xweda her tişt dibe mexlûq. Xaliq Xweda ye ya. Eşya jî mexlûq e. Wan eşyayê gorî vî zemanî gavê ku te kom kir, gavê ku te li nav hev û dinê xist û vekir, li gorî ew eqlê ku Xweda daye te, ew ilmê ku Xweda daye te, gavê ku te derxiste meydanê navê wê îcad e. Ha, di vî zemanî de dîsa îmkana însana heye hinek îcada yek dibîne lê tiştnê xerîb çê dibin li gorî axir zeman. Feqet di wê demê de tiştne tiştekî wiha mucîzeyeke pir mezin e. Yanî tiştek tune ba ye, bayekî wisa di li gorî wî zemanî tu ji dibêjî kî berê bayê bigorîne. Ê Xwedayê Teala wê mucîzê nasîbê Hûd aleyhîsselatu weselam dike. Wê mucîzê hînî Hûd nasîbê Hûd aleyhîsselam dike, berê bayê kîjan alî ve dixwaze ba wî alî ve diçe. Ema qewmê Hûd dîsa bawer nake. Hema dîna welê be Ew kafir û muşrik çi mucîzê gavê ku ji Xweda dixwazin pê îmtihan dibin sora. Xwedayê Teala wa bi çi helax kir? Wa bi pêşî bayê helax kir. Tê bîra te me wa bernameyê dide me behs kir, me digot bayê gavê ku ser wa de ser wa de ew ba hat wan çiyayê qûmê di ser wan de nixro kir. Heta dibêje vêka gavê di vî zemanî de hinek arkeolojîk çalışma hene ya ew ê tarîxê ew kesê ku tarîxê araştirmiş dikin dibê ciyê ku vêka duşinca ku lê qewmê Nuh li wê derê helaq bûye dibê gavê gihêştine wê derê dibê cî nêwsa kolandine 15 metre qûm di ser wan ciya de heye. Dibên di zeman de di vê derê de lehiya qûmê hatiye ku wê qûmê ser wan însana girtiye, ew qûm bayê rabûye. Halbûkî ciyê wa cîkî bilind bû jî ne ciyê got dibê nizm e qûm hatiye ketiye ser wan e. Yanî ew ew ka ku dîtine, ew bi arkeol çalışma ku tê de kirine, xebata ku tê de kirine fam kirine ku bayê qû xwîm şey qûm ser wan de haniye. Hayn hatine ilm ilm û bilmê vî zemanî li wê derê sekiniye. Ha ew Mucîza ku ji Xweda xwestin, ji nebiyê Xweda xwestin û Xweda şanî wa da, sonra îman pê nehanîn, ew bû sebebê helaqa wan. Dîsa mucîzenê dijî ji teraf Hûd aleyhîsselatu weselam ve Xwedayê Teala kiriye nesîb. Dibê gavê di wî zemanî de diçûn mesela ciya de diçûn ewk dibûn mesela hanî karwanê wa diçûn di riya de dibê aveyê aveyiya wa tinebû. Di riya de dibê gotin ya Hûd nexwe ji me re dua bike bira Rebbê te aveyiya ji me re çêkî gavê ku baran û ew ki ser me de hat em karibin xwe di binê wa aveyiya de bigirin. Hûd aleyhîsselatu weselam dibê dîsa dua kiriye Rebbê alemê. Di wan di ser riyê ku guzergahê ku ew diçin dibê ser wan riya de ji wan re barinaq vêka em çiwa dibêjin feka aveyî hanîne meydanê. Ev jî dîtine dîsa tam îmam pir Nuh aleyhîselatu Hud aleyhîselatu veselam nehanîne. Dîsa dibê tayê îpek îbrîşîm em dibêjin ya dibê ew jî ji teraf Hud aleyhîselatu veselam ve ew sinet jî derketiye meydanê. Xwedayê Teala bi wî şeklî zanebûna wî bi me dide hisandinê. Yanî Hud aleyhîselatu veselam însanekî qenc û samîmî û îxlas bûye, di riya Xweda de xebata xwe kiriye, emr û nehiyê Xweda bi cî haniye, lazimiya ku ji bonî heqîqeta îmanê ew însan werine îmanê diye tiştê ji destê wî hatiye kiriye. Feqet ê ku îman hanîne hanîne, ê ku îman pê nehanîne hilaq bûne çûne. Wî wezîfa xwe temam kiriye. Rebbê alemê înşellah me bike taqîbçiyê wan. Rebbê alemê me di bin wa pişt wa de bide meşandin û Rebbê alemê ji wan razî be, me ji xêr û bereket û şefaeta wan mehrûm neke înşellah Xweha talî be. Xwedê ji we razî be. Xweha Mesûde ji xwe heyata Hûd aleyhîsselam Dawî bûbû. Me dixwest ku hanî îbret ne ku em jê bistînin tişt nedî ku hûn ji me re bêjin. Îca em dixwazin heyata Salîh aleyhîselam em bîne ziman îro ji temaşevanê xwe re. Çunkî di Qur'ana Kerîm de jî Xwedayê Teala behsa Hezretî Salîh kiriye û hem weke navê xwe jî însanekî salîh bû. Ji Xwedayê Teala di heqî wî de dibêje, dibê me ji qewmê Semûd re, ji miletê Semûd re me birayê we Salîh Me ji wan re şand ku wî jî ji wan re got, Ey miletê min evdîtiyê ji Xweda re bikin û ji wî pêştir ti îlahê wey ditinin. Ewî nake ji bonî ku hûn ser rûyê erdê ava bikin we xistiyê wê dirê. Dibêje dîsa jî kê Xwedayê Teala di gelek ayetê Quranê de ji behsa Hezretî Salih kiriye, bi navî wî jî behs kiriye û behsa qewmî wî jî kê kiriye. Ji xwe piştî ku Xwedayê Teala qewmê Hûd aleyhîselam helak kiriye, Ew însanê ku ji qewmê Hûd aleyhîselam yanî ji helakê xilas bûne, îca menûn cîkî ku xezeb li wî miletî bûbe, miletê ku ji wê dirê difilite artix nikare heyatekê li wê dirê dewam bike. Vê carê ser wê erdê bela bûne. Ev însanê ku ji wir filitîne, dû re her yekê em ê bêjin bavikek çûye li cîkî avayî çêkirine û li wê dirê maye. Îca Semûd jî bi eslê xwe ji tornê Hezretî Nûh aleyhîselam ji kurê wî na ji ji nesla Sam e. Îca ev navê vê qebî yanî vî miletê jî bi navê Semûd bi navê bavikê wan nake bi nav bûye. Îca Salih aleyhîselam jî di nava vî qewmî de ye. Îca xwa me Sudeyro em behsa heyata Hezretî Salih aleyhîselam em bikin. Em ê karibin çi ji temaşevanê xwe re bêjin? Kerem bikin. Belê, Xwedê ji te razî be. Qewmê Semûd Rebê Alemê behsa wan jî eynî feka qewmê Hûd aleyhîselatu weselam di Quranê de ji me re kiriye. Basa ehlaqê wan a, basa heyata wan a, basa sebebê derketina riya wan a. Çunkî wan jî miletekî pir yanî pir xete kirine û di va xetê mezin de israr kirine û ji wan re bûye sebebê helaqeka mezin. Yanî mesela Salih aleyhîselatu weselam di Quranê de Xwedayê Teala bi me daye hisandin ku bi çi îbretê wê wê xezebî heq kirine û bi çiqa di riya î kufrê de û nankoriyê de înat kirine, Xwedayê Teala xwestiye ji ummeta Muhammed aleyhîselatu weselam re şanî bide û bira ji xwe re örnekê jê derînin. Çunkî qewmê Salih nankoriyeka mezin şanî daye. Hem wan xwestiye û li dû wê xwestina xwe dîsa îman nehanîne bi Xweda re û nankorî bi nîmetê Xweda re kirine, lazim e em ji xwe re xweşik bihisin û xweşik jê fam bikin. Yalniz berî ku behsa qewmê Semûd bikin em bêşik behsa Salih aleyhîselatu weselam bikin lazim e. Pêxember zatenî hemî saliha Xwedayê Teala hebandiye. Yanî însanê pêxember zaten însanê salih e û ji qewmê paqij hatiye. Vê carê gavê ku li ser vê baweriyê em dinêrin Salih aleyhîselatu weselam ji torinê Nuh aleyhîselatu weselam çawa ku vêga te behs kir dibê li gorî rîvayeta bavkê niha ye. Bavkê niha ji neh bava wir de Salih aleyhîselatu weselam digêje Nuh aleyhîselatu weselam. Xeynî Nuh aleyhîselatu weselam jî dibê torinê. Ew qewmê Hûd aleyhîsselatu weselam te dî hinek xelas bûbûn ya. Reb îmanê ku îman pê hanîbûn. Vêka Xwedayê Teala disekine disekine gavê ku ew însanê ku îmanê tênin û îmanê neyên new her du şev vediqetin ji wayê ku îman hanî re dibê û ji vê derê bar kin û herin. Ew ê ku ew kê ezab heq kirine, ez ê vêca ji heqê wan însana derkevim. Vêca radibin ew kesê ku îman bi wî pêxemberî hanîne, bi wî pêxemberî re derdikevine, ji wî memleketî diçin, ew ê din li wê derê Xweda wan helax dike. Îşte ev qewmê salih, ew qewmê ku di zemanê xwe de îman bi ka Hûd aleyhîsselatu wesselam hanîne û ji wê derê derketine û çûne ji xwe re mekanekî di ave kirine. Ciyê ku çûne ew ciyê Hûd aleyhîsselatu wesselam bölge olarak ne zaf ji hev û dinê dûr in. Ev alê Hîcazê dimîne. Ciyê qewmê Salih aleyhîsselatu wesselam heta dibê çiwa çiqa ciyê wa bereketlî bû, xweş bû, firehî tê de hebû dibê ciyê van jî wisa xweşik bû. Ciyê mekanê van jî Yanî mesela ev jî lutfeke Rebbê Alemê ye ji bonî ku ew însan malûm e ji wî memleketê xweş derketibûn her tiştê xweş li ber destê wa bû. Xwedayê Teala dîsa ew nîmet ji ser wa qut nekiribûne vê ku îman anîne û ji ezab xilas bûne. Yanî erê ew mesela dibê dihatine di nava Şam û Hîcazê de sekinîne ya. Çawa ku tu dibêjî Xwedayê Teala wa mehrûm nekiriye ha. Dîsa xweşî daye wana, dîsa nîmet dane wana. Yanî heta dibê ji ber wî na ji wan re dibên Adê di dua. Yanî qewmê Ad yê ewil yê Hûd e, yê heta yê paşî jî dibêjin çunkî ew jî helaq dibin sonra. Dibêjî ew ê din jî dibê qewmê di dua. Ama dibêje Ew qewmê Salih aleyhîsselatu vesselam pir zêde bûne. Yanî vêka ciyê ku ew tê de ne tedî di zemanê xwe de çiya ave kirine ya. Yanî eserê wan e, qalintiyê wan e ser rûyê dinyayê vêka hene. Diçin wan dera belgeselê wa dikişînin ji bonî ku însan ji xwe re fam bikin, araştirimê dikin û van şanî însana didin. Îşte dibê gavê ku tu li wan dinêrî dibê belkî hîye 500,000 însan jî 500,000 însan jî hebûye. Yanî Bajarekî mezin bûye jî ha. Tê bîra te di qewmê Hûd aleyhîselam de jî gavê ku derketine qarşî Hûd jê re gotine çi? Got ey Hûd tê çawa bi me re micadelê bikî? Rojê bi hezara zarokê me têne meydanê. Tu yekî tenê yî, tu nikarî bi me re micadelê bikî. Çunkî em qewmekî zêde dibin, em qewmekî zav in. Îşte qewmê Salih aleyhîsselatu weselam jî qewmekî xilbew ye, zêdew ye yanî. Ji xwe wexta ku em lê dinirin ji xwe dibê bi Semûd bavkê wa bû hanî yek e li wê dirê bi cih bûye, li wê dirê hingî zarokê ya zêde bûne dibê pêşî bûne qewm, dû re bûne qabîle, dû re bûne mîllet. Ce zehfî yanî mezin bûne bela bûne ser wê erdê. Ê Xwedayê Teala emrekî dirêj jî kê daye wa. Binêre dibê hewqas mezin bûne yanî hewqas zêde bûne dibê ew mezinbûna bajarê wa vêga jî gavê ku tu ciyê wa kişf dikî di wê kifşê de xweşanî dide. Yanî hewqas ku qewmekî mezin bûye, qewmekî belawela bûye û qewmekî zêde bûye. Îşte di nava vî qewmî dibê ev qewm gavê ku hê tedî musîbet serê wa radibe diçe ya. Direvin diçin dibê wan salê ewilî dibê hemû yanî ditirsiyan ji ezabê xwe da çunkî dîtibûn ya çi hatibû serê wan însana dibê titirsiyan zav ewk nedikirin yanî di qarşî xeflet û delaletê hişyar bûn evdîtiyeka xweşik bi xwe da re dikirin. Ema dibê zav nav de çiqa zeman çû dibê însan ji bîr dike ya. Dibê vê cawa wan ji bîr kir wê halê ku qewmê Hûd helaq bû, ku ew halê ku ezab ji wan re hanî, dibê wî ezabî ji bîr kirin. Ew emelê ku bû sebebê ezab ji wan însana re, dibê wan emela jî ji bîr kirin. Hêdî hêdî dibê ji rê derketin. Binêre xweha talîbe, dîna te lê ye vêka Çima çima însan ji rê derdikeve gavê ku em ji xwe re dibêjin yanî em dipirsin em serê bifikirin binêre di çavê xwe jî dibînin ema gavê di nav de zeman diçe di nav de wext diçe ew însan tu lê dirênî hêdî hêdî dixirin. Çima dixirin? Çunkî şeytan wezîfa xwe zaf xweşik dike. Binêre însan gafil e û gafil dibe. Lazim e em ti carê xafil nebin. Gavê ku em xafil bibin em ê hinda bibin. Însan lazim e li qarşî neyarê xwe timî daîm hişyar be û xafil nebe. Çunkî ew şeytan ti carî nasekine. Tu düşünce dikî binêre qewmek helax bûye, qewmê ku îman pê hanîne yanî pêxember re rabûne bi rê ketine çûne wê derê. Li wê derê yanî la însan bûye bigot tamam ji xwe xelas lê îşêm qediya wê rûnişta ji xwe re ne wisa. Ema şeytan rûnanê. Şeytan nasekine, natebite. Süreklî li dû mumina ye, süreklî li dû mislimana ye. Wezîfa wî ew e. Ama em xwe ji bîr dikin em. Em xwe bi dinyayê meşgûl dikin, em xwe bi zaroka meşgûl dikin, em xwe bi meqama meşgûl dikin, em xwe bi malê dinyayê meşgûl dikin û em wezîfa heqîqetê ji bîr dikin. Wezîfa evdîtiyê em ji bîr dikin, neyartiya şeytan em ji bîr dikin. Şeytan rast û rast nayê ji me re nabêje ki qarşî xwe da bê îman bibin haşa. Yahûd xwe da înkar bikin. Zaten şeytan wisa were kesî li dû naçe. Hema şeytan çi dike? Şeytan hêdî hêdî dikeve bin nefsa me. Hêdî hêdî nefsa me ji rê derdixe. Pêşî dinyayê bi me xweş dike. Sora me li do sora me li dû dinyayê dixe, sora em lê dirin me xwe di nava nefsê de hinda kiriye. Belê ji xwe xwe me sûde wexta ku yek difikire qewmê Hûd aleyhîsselam ji ber çi Xwedayê Teala mesela ji bîra kiribûn, ji riya heq derketibûn? Çinkî ew quweta xwe ji xwe didîtin. Mesela Xwedayê Teala ew nîmetê ku li wan kiribûn, ew avayiyê ku çêdikirin ku kesî nikarîbû bifikire yanî hewqasî zane bûn û bi quwet bûn, ew quwet ji xwe hisêb dikirin. Îca eynî vêga ew xeta dîsa ji bonî qewmê Hezretî Salih jî kê dewam dike. Çunkî ew jî hem nesla wa bû ji xwe dibê bav û kalê wa nake, hê ew sinetê ku mesela çiya diqewartin tê de koşk û qesr çê dikirin, ew ew sinet ji xwe bi wa re hebû. Îca Xwedayê Teala zanebûneke hê ji qewmê Hûd jî kê zêdetir dabû. Weke bêjwa jî zêde kiribûn. Heta mesela dibê Vêga em ewa tabîra tirkî dibêjin ya qişliq û yazliq xanî hene. Vêga ê got çine derê tehtîla li ciyê yazliqa xanî wa hene. Eynî va jî wilo çêkiribûn. Xaniyê wan î got çile tê de diman ayrî bûn, ê got havîna dua de diman ayrî bûn. Hew qasî Xweda dabû wa îşte ji bîra kirin bê qewmê Hûd ji bona çi helak bûye. Eynî ew ehlaqî cewab xwe girtibû. Çunkî şeytan dixire însana dixirîne. Eger ku însan di wan nîmetê ku vêga te behs kir ku wan nîmeta ji xwe hesab bike nefs mezin dibe. Nefs dibê ji xwe ez im van tişta min daye xwe. Ama lazim e timî daîm Xweda li bîra însan be. Aqil be Xweda daye, quwet be Xweda daye, mal be Xweda daye, mulk be Xweda daye. Çi be Çi însan hasil bibe ku însan zanibe ku ew ji teraf Xweda ve hedaye însan, însan xwe pê wesifdar nake, xwe pê mezindar nake, ê wêga jî şeytan kêsê li însan nabîne. Ê ji xwe însanê ku bê ez helak dibe. Lazim e ku tu bê Xweda. Yanî vêga çiya ku vêga te behs kir dibêje kî qewmê Salih aleyhîsselam te dî zanibû ji ber çi helak bûne ya. Dibê eynî wiha Çawa ku tu dibêjî xanî lê dikirin, dibê erê qewmê Hûd çû di çol û çola de xanî ava kirin, tabî wê ba were wê li waxe. Em ê çiya biqewêrin, çiya. Em ê çiya biqewêrin, ba jî were, baran jî were di çiya de nikare me helaq bike, dibê di nava çiya qewartibûn. Vêga jî gavê ku derdixine wan çiya dinêrin nizanin, dibên ecêba ev însan Çi alet gelo destê wa de hebû, çi quwet destê wa de hebû ku karine vêga van çiya qewartine. Hoqas sinetekî mezin, hoqas quwetekî mezin Xweda dabû wana. Dibê di di nava ciyê çawa ku tu dibê ciyê havînê û ciyê çila ayrî xanî ji xwe re çêdikirin ya, dibê bi şiqekî nava çiya diqewartin, dibê di nava wan erdê çola jî ya ciyê dûz nava wan Bax û baxça de jî dibê koşk nêwsa çêdikirin, dibê saray nêwsa çêdikirin, dibê însan li wan heyrî dima. Hema ji ber ku emrê wan jî dirêj bû dibê di nava çiya zaftir tercîh dikirin. Çunkî dibê wan ew xaniyê din gavê ku çêdikirin dibê hê ew se xwe bûn, genc bûn yanî quweta wa hê li cî bû dibê xaniyê wa hinda dibûn, dibûn e xira dibûn diçûn dibê ji ber wîna xanî nêvsaxlem ji xwe re çêdikirin ji ber ku Di wa xaniya de karibin emrê xwe bidomînin. Îşte a gavê ku hevqa qencî û hevqa nîmet, hevqa xweşî dîtin, wan nîmeta ji quweta xwe hisk zan kirin û quweta xwe da ji bîr kirin, bû sebebê helaqa wa xwe talîbe. Xwedê ji razî be xwa Mesude îro jî wextê me temam bû înşallah me dewam bikin. Gelî temaşevanê me yê hêja îro jî bername me dawî bû hetanî heftiyeke dî temam bimînin di xêr û xweşî û selametiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.